Rojekê din Yêşûa çû bajarekî, navê wî Nayîn bû û şagirtên wî jî tevî elaletekî giran wî re diçûn. Gava nêzîkî dergê bajêr bûn, nav mirîk derdixistin. Ev ê kurê jinebîkê tayê tenê bû û gelek hevalî jî ji bajêr pê re diçûn. Gava Xudan dê dît gunê wî lê hat. Wî re got, Negirî. Ev nêzîkî darbestê bû. Gişt evêt ku dibirin sekinîn, Yêşûa got, Xorto, ez te re dibêjim rabe. Mirî rabû. Rûnişt. Dest pê kir xeber da. Û Yêşûa ev da diya wî. Û saf kete ser hemûya û şikirî didane Xwedê.